Nêzîkî nêzîkî 50 salî çêbû tevgera civaka Kurd weke feylesûfekî civaka Kurd derket Serok Apo. Ev Serok Apo gelek miletê vê vê cihê vê erdî bi heweriyayî felsefayî hatin, felsefa netewa demokrat û biratiya gela. Ji ber wilo muamera ser serokatî hate girtin û di 99 de serokatî dîl hate girtin kete xistine tecrîdê de. Dijmin ji bo tecrîda tecrîda ser serokatî çêkê hedef gelê Kurd girt yanî hedef Kurd girtin û civaka ku demokratiyê bi heweriyayî bi xelasiya wî ji vê yanî ber bi azadiyê ve çê. Ji ber wilo dijminê dewleta Tirk ew xistine Îmraliyê. Îmralî da tecrîdê tecrîdeke tecrîdeke giran ser serokatî çê dikin. Ev rewşa talî ya serokatî ya CPT çû çûn muqabile bi serokatî re kirin serokatî dibêje ez we naxwazim we bibînim. Mana xwe da yanî girtin çêbûwa, înxîlaq çêbûwa nema ka serokatî çareseriyê bi nema diriya va va ziyaratê va ziyarata re dibînê. 24 salê serokatî dîl hatiye girtin. Sipî dît xwe terê balê serokatî ew refit kir. Çima refit kir? Sipî dî ne serbixwe ye. Îro dewleta re kar dike. Ser vî esasê ha qebûl nekir û ev 24 sala serokatiyê li ber xwe dide. Em jî yeke gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî em tim sozê xwe serokatiyê xwe re nû dikin. Em li ser piyana heta rêberê xwe em azad nekin fizîkî nav me de em malê xwe narûnin. Tim ji em ê li kolana bin. Qey cîhana bînê îro ev kesê ha temsîla 60 milyon Kurd dike. Ji ber ku naxwazin çareserî çêbibin, nahêlin hevdîtin bi Rêber Apo çêbibin. Ji ber vê jî bêdengiya Rêber Apo mesaja berxwedanê ye. Em ê li ber xwe bidin. Hêviya Rêber Apo berxwedan e. Bi berxwedan û tekoşînê em ê bi ser kevin. Berxwedan jiyanê, em ê bi rihê Mezlûm û Kemal û Xêriya nêzîkî şoreşa xwe bibin. CPT dixwestin wek dibêje hevdîtinê bi rêberê mirovahiyê re bi rêber Apo re çêkin. Li hemberî wê rêber Apo tewr da qebûl nekir. Em jî wek gelê Rojava, wek gelê Qamişlo em dibêjin serokê me em bi te re ne. Peyama te da ji bo hevdîtinê CPT em soz didin heta ke em hevdîtinê ku Rêber Apo bi CPT re qebûl nekir tê wata ke Rêber Apo dibêje ev 24 sal di nav çar dîwara de wek fîzîkî ema wek menewî Rêber Apo di dilê me de di tadbîrê me de di wijdanê her însanekî bi şeref û namûs de jiyan dike. Ji bo wê yekê em jî soz didin rêberê xwe Em soz didin rêberê felsefa netewa demokrat ki heta dawî em ê ser xeta we bin, em ê ser xet û çopa şehîda bin.